Salvegera neha komkujiya Êzdiyên Çiyayê Şengalê bi tevgerekî mezin temamiya dinyayê derbas bû. Ji Ermenistanê hetanî dewletên Ewropayê, Şengalê, her wisa jî deverên mayîn kî derê Êzdî jiyan dikirin, derketine meşa. Konferensa derbas kirin, xêr û xêrat dan bona rihê wan cangoriya ku sala 2014 bê sûc û gune hatibûne kuştin. Tevgirêdayî fermana sala 2014 hezaran Êzdî bûne peneber, ji warên xwe derketin û dewletên Ewropayê cîwar bûn. Kî derê jî hema vî rojê ew Êzdiyana derketibûne meşa. Dengê nerazîbûnê hemberî dinyayê her wisa jî rêxistinên navnetewî pêş danîn. Xwestina wan yek e, ku Şengal ava be û ew jî bikaribin paş de bizivirin ser mal û milkên xwe. Berê hadir bûn rastî nû berê gelek baran jî barî û bi zehmet jî bû bes bi ser hemûyê de hezara êzdî îro li Hanover hadir bû meşa îro a 38 qasî sala 2014 îro êzdî hatbûn em memnûn hemû kayne wextê min îro êzdî dîtîn min zanî em êzdî bi şiklekî xelas nabin ji ber xudan xîret dizehebin bi rastî û Tiştê baş ew jî bû em her sal xwe wicûdê xwe rayî hikûmeta Elmanya kir. Hikûmeta Elmanya jî ser vê rayîkirina heke em xwe rayî wan dikin û zan heke wicûdê me heye em gelek in. Îhtirama vî wicûdî kirin û îhtirama Êzdiya kirin û ser cînosayda Êzdiya jî muwafeqî tiştekî gelekî mezin bû. Îro em 38 em li bajarê Hinover in. Ev xêrek eşqî navê Xwedê û cangoriyê Zînxanê me da. Tavusî Felek çend cangoriya hemî bi rehenînê û bikê ev taliya nexweşiya bê û Tawisî Melek heqê me ji zalima bibê. Rêz û silav ji miletê Êzîdxanê hemî re. Xizmet qebûl û kerema nû birayê ezîz. Sed xêrî jê. Tawisî Melek fermaneke bi wan me rakir, wez'ê me xweş bi wan xera kir, wan zêr û malê me li xwe bila kir. Kurê kiçik li pê çavê min e û xwîn li birîna nasekine. Fermaneke wan me rakir wez'ê me xweş bi wan xera kir wan zêr û malê me li xwe bila kir. Mi dêyekî namûsa min danî, min ba kir wî sultanî, min şêr kêşa xwîn herikî mîna kanî. Baleke birayê mezin e, ferman tê ser me bilezin e, dînê şêrînî şêrîn ji me dixwazin e. Xwezke em bimrin, em dînê şêrînî şêrîn naguhirin. Erdê Xwedê tev kemilî, dar û berê zozana tev xemilî, xatira mîh û beranê serî birî. Xwedê Tawisî Melek wan şehîdên fermana sala 2014 sê meha heşt serê xwe rêya vî dînî û vê îmanê û vî erdî û vê şingalê dayî Xwedê birehemînê. Xwedê cihê wan bike bihuşta baqî. Xwedê Tawisî Melek sebrê bide malê di wan û me têk de. Xwedê Tawisî Melek heqê Êzidiya biba. Xwedê Tawisî Melek duayê di xidmeta we bike û hatira we bike. Xwedê Tawisî Melek duayê di xêr û xidmetê di Hizb Tuqedim il Êzidî bike ku her sal vê dikrê di bîr tînin û ji bîr naçê jî û rojeka reşe li tarîxê de û li her însanêkî însanetiyê li bal hin bi îbade cemaiya Êzidiya sal 2014 Xwedê Tawisî Melek heqê Êzidiya biba. Heta nihanekê jî îbadû a mistemir e. Mistemir e weke çi? Weke xelkê me kempa de. Mistemir e weke meqber cemaeyê me li erdê de. Mistemir e weke heqê êzidiyan û şuhadayên êzidiyan nehate danîn. Îbada mistemir e ke xelkê me bi hezara birib dewletên xaricî çê û şingalê bi cê dihêlî. Mistemir e îbadê jî heta nihanekê bi tifaqiya vî miletî û heta niha nêzîkbûna me ne ba êkine û tifaqa me nîne îbada mistemir e jî. Xelefa mir Xwedê û Xwedê û Tawisî Melek şehîda Birahemînê û dinya milkê Xwedê ya û em ê mînin û em ê mînin jî ser rêya bê êzîdiyatê û bê îmanê û dibêje bêbext nebe bi hevalê xwe re ê bê tarîx ji heyata te re dinya dor e ê ji te re. Xayintî jî li me kirî di bîra êzîdiyatê û êzidî ji bîr nakin bes dinya dewr e. Çima wê dem bi demê re û her dem bi Xwedê re. Xwedê heqê êzidiya biba û xelefa mir Xwedê û em dikê min û Xwedê temam e. Wek sena gereka qedr û qîmeta miletê êzidî li dinyayê de gelek mezin be. Gereka heqê miletê êzidî bê dayînê. Îro gereka fermana miletê êzidî bête naskirinê ne ku tenê ser kaxezê, a wisa jî bi kirin. Kirin gelo çi ye? Gereka aminî heve miletê êzidî Şengalê paş de bizvire Şengala xwe. Gereka Şengal bibe wekû cihekî aqlîm yan jî cihekî parastî wekî miletê Êzdî bikaribe aza jiyana xwe li wir derbas bike û kêrî vê dinyayê bê. Wek sene em dîsa dibêjin em bîr tînin û tu car bîr nakin.